Di heman demede biriya berxwedana gelan derfetên avakirina Pergala Demokratîk Civakî Parêz, Sosyalîst û Azadîxwaziya jinê jî pêşkêş dike. Di vê çarçoveyê de Banga Aiştî û Civaka Demokratîk a Birêz Abdullah Öcalan deriyê serdemeke nû vekiriye. Bi biryara PKK'ya bidawîkirina xebatan di 12mîn kongreya xwe de ev pêvajo derbasî qonaqeke nû bû. Dem partî destşan dike ku ev banga dîrokî ne tenê ji bo Kurdan e. Banga dîrokiya Birêz Öcalan ne ji bo Kurdan, her wiha ji bo avakirina Civaka Demokratîk a Tirkiyê jî derfetan da afirîne. Pêvajiyên Aiştî û Çarêseriya Demokratîk bi qasî derfetên dîrokî di heman demede bixwere rîskên cidî jî tîne. Lewma partiya me ji bo ev pêvajo ji bo gelên Tirkiyê baştir bibe û li gorî daxwaza wan bi encam bibe, bi biryare têkoşîna xwe mezin bike. Divê xeta îdeolojîk, polîtîk û rêxistinî pratîka dem partiyê werê bilindkirin. Partiya me berpirsyariya damizrîner a demokratîk bûyîna Tirkiye li gel têkoşîna azadî û wekeviyê hildigire sermilê xwe. Veguherîna pêvajoyê ancak bi çarêseriya demokratîk a pirsgirêka Kurd a li ser bingeya mafê mirovan pêkane. PKK'nên herî dînamîk ên vê pêvajoyê ciwan jin û ketkarin. Helbet berpirsyariyên cidî dikevin ser milê tevahiya civakê. Dem partî destşan dike ku ev pêvajo bi qasî firsendan rîska jî dixwe de dihewîne. Pêvajo wê bi têkoşîn û müzakereyan bi tajdar bibe. Ji ber vê yekê mezinkirina têkoşîna îdeolojîk û rêxistinî nebe nabeye. Di veriyê de ket, dilsozî û têkoşîneke mezin pêwîst e. Serkeftina pêvajoyê bi têkoşîna aktif û rêxistin bûyî ya gelên tevlîbûne pêkane. Ji ber vê yekê pêwîstî bi lihevkirineke civakî heye. Dem partî herî dawî dixwaze ev firsenda aştiyê ji însafa dewletê re neyhiştin û vê bangê dike. Ji bo me aştî têwatiya Tirkiyeyeke demokratîk û hemû welatî xwedî mafên wekev bin. Partiya me yek ji hêzên pêşeng ên têkoşîna aştiyê ye. Her wiha hêzên demokratîk, çep û sosyalîst jî vê berpirsyariyê divê parve bikin. Li ser vê bingehê dem hatiye ku em bala xwe bidin ser avakirina Aiştî û Civaka Demokratîk. Dem ew demek ku ji bo gelê me û bindestan hefteyê heft rojan rojê 24 saatan bi hêvî û coş bixebitin. Li İstanbulê pêvajoyên Aiştî hatin nîqaşkirin. Li İstanbulê bi sernavê dizîndîkirina pêvajoyên Aiştîyê de derxistina dersan ji tecrübeyan konferansê hate darxistin. Dirûniştina ewla konferansê de mijara zîndîkirina pêvajoyên Aiştîyê û dirûniştina duyemîn de jî dersên werin derxistin hat nîqaşkirin. Ji mamosteyên zanîngeha Sabancı Ayşe Betül Çelik moderatoriya beşayekê kir. Endama damizrîner a navbênkarên Aiştîyê yên jinên Başûr Rojhilatê Asyayê Miran Korans Ferrer divê beşê de axivî. Diyar kir ku dewleta Filîpînan ew erkdar kiriye ji bo pêvajoya Aiştî û divê pêvajoyê de wekî navbênkar tevgeriya ye. Yên li hemberî dest ji têkoşînê bernedidan. Hikûmet jî her tim difikirî gelo wê karibe wane têk bibe. 17 sal dewam kir û bi encam bû. Ji avakirên Yekîtiya Jinên Asê Şahidiya Marbal jî bibîrxist ku 25 sal navbênkariyê kiriye û xwest ku ev kar bi sebir were meşandin. Şewirmenda bilind a nakûkiyan li ofîsa netewên Yekbû ya xizmetên projeyên Înopsê Nê Sangar jî got divê em ji têkçûnê netirsin. Diyar kir ku piştî 8 salan li Mozambîkê li parlamentoyê sîstemeke nenavendî avakirine. Her berdevka bilind a Domîson Bronk Hindî jî li ser pêvajoya Aiştî ya İrlanda Bakur û dijwariyên wê axivî. Bronsîn Hindîs diyar kir ku şer 7 sal pêvajoya Aiştîyê jî 17 sal dewam kiriye. Di beşa duyemîna konferansê de mamosteyê li zanîngeha Central Forit Mehmet Gürses moderatoriye kir. Rêveberê bernameya Monster of Arts di rêveberiya rêxistinî û danûstandinê de li zanîngeha Bay Park Junks nivîs di nirxandinê xwe de balê kişan ser giringiya îradeya siyasî. Nûnerê taybet a sekreterê giştiya netewên Yekbûyî li Mozambîk Mirko Manson jî bînî xêz kir û baweriya aliyan a bi hev geleke giring e. Herî dawî ji akademisyen Mesûtiyeyan li ser pêvajoya
ku li Tirkiye dest pekiriye axivî. Li Şirnexê banga berdana girtiyên nexweş hat kirin. ÖHD û Komeleya Piştevaniya bi malbatên girtî û hukûmxwaran re ya Botanê ji bo balê bikişine ser rewşa girtiyên nexweş li kolana hunerê ya Şirnexê daxuyanî da. Di daxuyanî de parêzira ÖHD'yî Dîlan Elçî axiviyê got divê girtiyên nexweş tavîlê werin berdan. Talûkkirina cezayê ji hêla saziyên serbixwe ve bêndayîn. Divê ateke tekane otoriteya biryardayînê nebe û divê nêrînên saziyan bê alî esas weregirtin. Dîlan Elçî banga dîrokiya rêbera Popbîrxist û got tecda girankiriya li ser Birêz Öcalan ne tenê binpêkirineke mafê şexsiye li pêşiya Pêşeroja Demokratîk a Tirkiye û pêvajoya aştiyê jî astengeke mezin e. Vekîla Dem Partiya Şirnexê Nevroz Uysal jî axivî û balkişan servan xalan. Sepanên li girtîgan li pêşiya guherîna demokratîk astengin. Aştî parastina mafê jiyanê ye. Binpêkirinin li girtîgan mafê jiyanê ji holê radike. Heke paradigmayeke nû ava bibe awil divê deriyên girtîgehan were vekirin. Divê girtiyên siyasî jî di pêvajiyê de cih bigirin. Di pevçûnên li Cêramenê de kuştî û birîndar hene li bajarê Cêreman yê Şamê di navbera hêzên ewlekariya giştî û komeke çekdar de pevçûn derket. Di encamê de kuştî û birîndar çêbûn. Li gor agahiyên devriyeyeke ewlekariya giştî bi tewana bazirganiya hişbirê bi ser mala kesekê gumanbar de girtiye. Divê serdegirtina de pevçûn derket û ev kesê gumanbar hatiye kuştin. Piştî çend saatan çekdarên hevalên kesê kuştî êrişî navên de ewlekariya giştî kir û carekê din pevçûn di navbera wan de derket. Di encama vî şerî de endamekî hêzên ewlekariya giştî hat kuştin û çar jî bi giranî birîndar bûn. Belê godan jemen çend saat deh pêşkêşkirin ana xatirê we dermeşû.